Silav bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Eva mû geştinê xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziya wê girê de ye. Bînerê hêja di vê xelekê de di li ser rolê jîna êzidî axivîn. Taybet jî piştî cînosaydkirina êzidiyan li sê heşt 2014 ew cînosayda hera mezin ser êzidiyan de hatî li Çiyayê Şingalê. Dîsan jî dê behsa rolê jinekê keyin ku ew jineşik her li sê heşt heta niha şik wekû çalakvaneke êzidî kar xwebexşane jî di nava miletê xwe de kiriye her li Şingalê û hem li welatî jêk bêjîn. Ew şik Deyka Esedî ku ye bernas bi navê Deyka Esedî. Deyka Esedî tu bi xêr hatî bo bernameyê Sina Miraze. Sax bî, spas bo te. Pêşî de ez bêjim Îda Seltan Êzî li hemû Êzidiya pîrozî dikim ê li Iraqê û li hemû cîhanê. Daxwaza min ji Rebbil Alemîn û vê Îda Seltan Êzî ye ew xwişkêt me û daykêt me û kijêt me saleke dî bi xêr û xweşî îdeke serbilind û ye pîroz em vê îdê bikin. Belê dê kesê dê wekû diyar yeko bêjîn roja duya rojiya şek eşik bi navê stafê bernameyê Stûna Miraze û navê stafê Badînan pîrozbayî vê cejna rojiyên Êzî li teve miletê Êzî pîrozî dikem û her wekî te gotî hîviya me ji Xwedayê mezin e ew ji ku sala bêtin ew keç û jin û zarokê dimayînîn Êzdî bêne rizgarkirin û di nav xêzanê xwe de bêjîn evê rojiya evê îdê bigêrin. Dêka sedî heke em behsa bijîn rolê te bikin ku her sê heşt heta niha bijîn tu hatiye bernasîn bi Deyka Esedî. Deyka Esedî kî ye û karê wê çi bû yanî heta niha bijîn çalakî û boçî ev kare te kir? Belê belê bi rastî Deyka Esedî ne ku ser bilindiyek bû bo min ev nava bo min hatiye danan Deyka Esedî. Bi navê min Sual Xwedêda Silêman ez xelka gundê Xoriza Wan im li Behşîqê min jiyan pêk îna bû 2009. No em jî wek miletê xwe Çiyayê Şingarê awarey ne li Zaxo. Di sê heşt wextê min dest bi vî karî kirî ewel car gundê Kevnasê Êzidiyet me Tirkiye di gundê Kevnasê tirêlê xwe harîkariyê înayna Birayim Xalîl. Dawî alîkariyê derbasî Kurdistanê bikin bo miletê min ê Çiyayê Şingarê ewelen rêk bo rana hate danan. Piştî min ev kare dest pê kirî û min nav miletê xwe da xizmet kirî. Xişk û birayet min li gel min xizmet kirîn êd miletê min ê Çiyayê Şingarê ed gotina min sit. Min jî got wek ez xulama wan ma min ev dibêjine min sit. Navê kurê min xulamiya Esedor e. Bes her hema gotina min daka Esed û bi navê miletê min ev daka Esed danay bû. Belê yanî çi hebû te hat ku tu wî karî bikey karê xwebexşane yanî tu te çi dît yanî bo çi te ev kare kirê xwebexşane û te diya harîkariya miletê xwe bikey? Heger kesekî xwe danêt ku bes Êzidî ne bes kesek bêjit ez Êzidî me. Kesekî însaniyetiyê biket û xizmeta miletê xwe biket û dilsoziya miletê xwe biketin ew hingî dê wê xizmetê berdewam biket bo miletê xwe yê Êzidî. Heta ji 2014 were ku ez vê xizmetê beramber dikem heta ez ê sax im ku min soz daye ez vê xizmetê her bikem. Bes tenê daxwaza min heye carna hindek rê li me têne girtin ku bi harîkariyet qanûnî ve rê ew rê nebû me bêne vekirin. Yani gelek arîşe bo te çêbûyîne te karê te de yani ku mesela te diviya xêrekê bike yan hindek harîkariyê bigihîne derekê yan te rîsalekê bigihîne derekê bo te astengî çêbûyîne? Belê belê min gelek carî digot û gelek qenala televîzyona û Facebooka digot Deyka Esedî xizmeta xwe belaveke min digot ez xizmeta xwe ya xêr dikem wekî got ez xulam ya miletê xwe dikem. Heger min belave kir û kesekî nerazîbûn diyar kir tenê ev ez neyê diyar bûm min ev xizmete dikir û keseke xwebexş bûm gelek carî rê min hatine girtin min rêz û ihtiramê tayîn bo her hizbekê ser sera û ser çava belê em wextê xizmeta însanî dikin em bo miletê xwe dikin em wek xwebexşîn me bace û hewînînin van tişta ve bi çekê girêdaya rêk hatîne girtin bo me. Deyka Esedî bêjîn wekû jinek yani dibêjîn yani tu jineke ya xudan ya bijî zewicî te piçûkê heyîn yani ew harîkarî te dikin an ev xizmeta te kiriye çalakiyê te dikî ne bo asteng nîveka te û xêzana te de yani bo te muşkilê çê nedibûn ku tu mala xwe pêlî û xêzana xwe pêlî yan jî ewan harîkariya te dikir gel te ku tu bitir bêjîn pêngava pavê bo harîkarikirina xelkê. Na na bi rastî ev dema bo min hatiye kirin û rê de min û rê vekirî babê Esedî bû ku nî gelek jinêt Êzidî heker rê bi wan nê tevekirin mala wan yan zelamê wan biraykê wan niqarin vî karî bikin bes destxweşiyê li birayê xwe dikem û babê Esedî dikem bi rastî wan ew jî harîkar bûn rêya min vekirin ku ez xizmeta xwe berdewam bikim. Deyka Esedî bêjîn gelek jinê heyên Êzidî an keçê Êzidî heyên divên şolî bikin. Lê nizam boçî ew rê wan tê dan yan nayê dan yan şerm dikin bine nav vî karî de yanî em bînin jina êzî yanî her ji demê kevin de yanî ji demê me xatunê wan de yanî jina êzî rolekî herî mezin berçav hebû ji bo xizmeta miletê xwe û welatê xwe û axa xwe. Belê ez jî daxwazê dikem ku îro gelek xwişkî dî hosa berdewam bim li gel min. Bi rastî destê bi tinê berêz niqaret xwarinê bi xwe gelek cara. Heker gelekî dî li gel min bin ez dê dayim her xizmeta xwe kim. Bes heker hindek xwişkê dî jî li gel min bin min nevêt ku xwişkêt me îro bêjin em niqarîn bikin yan em şerm dikin û hêvî dikim ku ji bine malê wan şik rê bidene van xwişka û van dayika. Na ez dibînim ku li dewleta Jinê dibûne reîs. Me jî mafê xwe heye ku îro em wek xizmetekê bikin, wek naşitek bîn, wek çelekvanek bîn. Dêkî Esedî gelek care li toret komalatî em bînîn vîdeoyê te yanî em bînîn gelek care yanî bînîn rêwresmek hebitên, pêkhatinek hebitên yanî şiretek tiştek hebit, kombûnek hebitin Dêkî Esedî her esabiyet wan derkeve û xwe li çavê xelkê didetin. Boçî? Belê rast bêjî hindek kesê dî jî ev pirsyara ji min kir. Gotî karê te gelekî pîroz e wek çekê tu ew dibêjî. Berêz Ekrem bi rastî wextê mirov tiştekî ji huner ji dil daxwazê diket ku ya bi serê miletê mirovî hatî mirov bêjitin mirov bê xwe wek bi hunerê xwe bi dilsoziya xwe esabê Belê dilsoziya xwe ku ez diesibim û wek nuqteke dî jî yek ez gelek esibîm ez raçevim di vî karî de. Bijîn vê karê te de esabiyê wan jî bo te muşkile çê nebûne ku hindek kesan şerê te bikin ew kin. Na na na. Yanî xelkek îstiqbala te diketin vê rê baş. Na na ez 2014 were ewel car min tirêle birîne kampêt Kurdistanê li qada Zax û muhafeza Dihokê. Heke ez bêjim neh deh kampa bûn. Heta silavêt me bo rapireya bernamê we wek polîsê kampa digot me divêt em harîkar bin gel te deyke Esedî min digot na miletê min e şerê me bike jî ez sozê dem ku çi care dilê kesî nehêlim. Tu bêjî bêjim yekem kes bûyî ez bêjim harîkarî gihandîne xelkê xwe yê Şingalê. Tirkiye şiyekê te gihandinîngî? Belê belê erzaqê va sora Ewropa bû bo min hatî min tewzîatê dixwe li kampê xilas kirin. Têlefonek bo min hat li çiyayê Şingarê gotî qîza min hinek arvan ji me ra pavê bila bite hevîr bi rastî nexweşiyeke mezin bû em ê xwin Destxweşî li kak Simaîlî dikem miawn muhafizê Dihokê her karekî ku rê daya min. Min gotê min daxwaz jê kir min got min divêt ez erzaqê xwe bi teyarê bibim. Got sayiqê tarê dibêjit ez nayem çekê nexweşî bû ma çî bû. Piştî hingî gota min te divêt erzaqê xwe biavêjî min got durist ez ê havêjim. Biraderê digel min bi tiriya wan gundê Sinûnê bûn cêlê Teskam bûn. Ew hingî mirebe'ê şûşêt mirebe'ê tîtik bûn. Me kartonên xwe hazir kirin li 21 12 2014 me kemiyeke kartona hazir kir bo tayarê. Saet çarî hêvarî gotê rêya Çiyayê Şingarê vebûya. 22 12 2014 me tirêlêt xwe bar kirin keyêt mezin bûn me birine Çiyayê Şingarê. Belê dê kesa dibêjin te gel du kesanê bêjin ev ê dewlemend ev ê zengîn bitirş çi bi bitirş du kesan te gel wana şol kî û te dengê feqîr û jarê gihandiye wan û bi rêya wan hûn ê tişoyên we harîkariyê wan ê dikirîn ew jê Xwedê jê razî Beşîr Korî ye û Şêx Paşa yanî her du şêk mixabin di vê îdê de yanî bêjin wexra dawiyê kirîne ne mewcûd in. Çona wan her du kesan bêjîn rehmetiyê Beşîr Korî ye û Şêx Paşa çend zerer bêjîn feqîr û jara keft. Yanî çend bo te neye xweş bû tu kesanekî nêzîkî wan bû te gelek harîkarî li gel wan kirîne. Nexweşiya hera meztir bo min çê bûy û ez pê êşayîm ya 2014 bû. Wextê ew xweşik nehatîne ber destê min û min înen. Belê heker ez dibêjim beşek ji wan xweşiya ew nexweşî digehiştîne min ê wekî Kak Beşîrî û Şêx Paşayî bo min ferq û cudayî nebû. Kak Beşîr Koriya Xwedê bi rehmî nitin karê wî çî bû li gel min. Çinkî ne karê min bes tewzîatê di erzaqê bûn. Belkî xûndarî, belkî zewac, belkî lêkeftin, belkî ser meşakilê diravî pêk nedikirin. Her ez pê ve radibûm, ewî digotam her tiştekî bo madeyî bitin ez ê piştevaniya te kem. Û Xwedê bi rehmê li Şêx Paşayî jî ku wextê nexweşek heba min digot ez belave nakem ku bêjme ke miletê xwe ka heqî bînin. Gelek dê bêjin deyke Esedî ku heqî ko min diket. Min digot ewî ewî belave dikir. Bi rastî nexweşiyeke mezin bû ev e bi rastî. Min van rojê di êzî de got du sê careke min divêt piraya li qenalê we bêjim. Her sal min dît kak Beşîr Koriya li vê îdê belkî heta 200 pezî wezع dikir bo feqîrî û jarî. Min nedît ku yekî îlam kir 150 mirîşik ji wezع kir. Bila Xwedê xêra xwe re qebûl ke tê xêra xwe kirî. Bes ba gelek ji Beşîr Koriya zengîntir hebû. Dîtina te wek bêjî bi gelek Beşîr Koriyê zengîn yanî erê di nav miletê me de wekû Beşîr Koriyê nînin ku hindekî dî rabin zêdetir ji harîkariya miletê xwe bikin. Zengîntir wê heyîn û ez hindeka dinasim jî dikarin belkî malê Beşîr Koriya hemûyê kirîbane û nefirotbane. Daxwazê te niha ji wan çi ye? Bêjîn îro ku bêjîn roja du ye rojiya ye û bêjîn îniyê jî bêjîn îd e. Yanî daxwazê te çi ye? Ev du roj nê di destê wan de mayîn yê bi xwe xêrekê biketin. Daxwaza min ku ne her kesekî mal hebitin û dî malî rojekê li gel xwe bete zehmanê. Belkî niho min çû mal nîne bes ev yê dizengîn ez wol gelêk bimirîn bi tirş kefnekê em gel xwe nabeyn. Daxwaza min ew e ku ew jî xêra bikin da rojekê hindek xêr bêne pêşiya wî. Bi rastî daxwaziya min ew e ku heger feqîr û jar hebitin ew xêrekê pê bikin hêvî dikim. Hêvî dikim me gelek feqîr û jarê teyên daxwaza min ev e ji wan hindek cihê di wan bigirin. Dêka Sedî te niho behs kir ku hindek keç û ew tezbên ji ser destê te jî hatine rizgarkirin. Ew ka bo me behsê bike ew çawa bû? Bi rastî ew xwişkê pin in. Ez nikarim behsa xwişkê xwe bikim ku min çawa rizgar kirîn. Belê 2014 heta nêzîkî 41 nefera jî min ê înan û min heta niha negotiye ku ez çawa keftim û destê min çawa şikest wek birîndarek basît bo min çêbû. Ew xwişk ne xwişkê me bûn. Min nexweşiyê tu wanê tilgirtîn û heta ez mirim dê wan nexweşiya gel xwe bim. Û belkî du sê kekan ji nik wan li gel min man. Yanî heta ez bêjim heta du ji wan heta bi xwe zewicîn û çûne ser jiyana xwe û min bi hediye dana wan kura heta li min man. Boçî te diyar nedikirin? Yanî em bînin xelkekê bêjin kîsikekê çiklêta weza diketin yanî yê diyar diketin taswîre dikirin û vîdeoya çê dikin û te hindek kesanê rizgar kirîn te heyata hindek kesan wa rizgar kirî ji destê DAIŞ. Çi bi rêya te bit elmîm bi rêya te wê hatine malê xwe geştine malê xwe boçî te diyar nedikir hingî bo ragihandinê bo meselen xelkekê tu nasîbe ev karê te ye. Miletê min ez dinasim, wan ez didîtim. Bes boçî min diyar nedikirin ku wextê min digot ez hêstireka çavê xwişkeke xwe bi dema televîzyonekê bo min dilsotineke mezin bû. Lêborîn bes niqam vî mewduî bêjim. Belê, lêkê ez sedê bêjîn rolê jina Êzdî tu çawa dibînî? Yanî heş cînosaydkirina Êzdiyan sê heş 2004 heta niha rolê çawa bû? Baş bû, xirab bû? Di nava kampa de bijîn Şingarê, li çiya Şingarê, nav heykela de yanî rolê jinê em dibînîn ku herî ji zemanê berê de wek behs kirî ku her ji zemanê Meyan Xatûn û heta hindek bijîn xasê di meşê jinê te heyîn jin in yanî ewan ji rolekî herî baş hebû yanî em rolê jina Êzdî tu çawa dibînî îro? Bi rastî niho gelek pêşkeftiye. Ez ê dibînim carna seredana hindek kampa dibînim kem bitir wextê munazamek tiştek hebit bitir xwişkê xwe tê de dibînim û xaseten xwişkê min ê li Çiyayê Şingarê ku zehmet kêşayên hinde sala ne camîa hebû ne medrese hebûn hatine Dihok û hatine Mûsil û medresa xwe xilas kirin û tercîmanî û heman û şahadêt xwe heyîn hêvî dikem ku hêj berdewam bin û hêj bi ser bikevin. Lêka sedê tu şegirê nav kampa de wez'ê wan karê wanî çawa ye yanî îroka wez'ê wan tu çawa dibînî yê nava kampa de jiyana xwe bidinê bitire şeş sal e yanî derbas dikin çî mihtacin îroka bo wan bête kirin. Bi rastî wextên ho hindek layfa jî vedikin ku dibêjin me divêt ev xwişk û birayê me boçî bi zivirine malê xwe bi zivirine malê xwe Bila ser çava em dê zivirîne malê xwe. Her kes dizanit û belkî niho li vê nexweşiya bi serê me hatî ya 2004 dewlet jî dizanin. Heta niho xaniyet me Çiyayê Şingalê ax bûn. Bi cepe axeke tu salekê berê xwe nedê dê bi xwe kevin û xirab in. Û heke cinosaydek nekeftî û tewîzatekê nedene me em malê xwe ava kein. Teb'an me divêt em zivirîne malê xwe. Heker êd kampa niho ez bêjim ê li vê mintiqê bi çekê mirteh in. Bes her sal zivistanê asîfê di befrê û baranê û sermayê li Çiyayê Zerdeştê de berî deh rojeke ez dîsa çûbûme wê derê yanî çadirê tu wan heta niha kumbar ji dane nayne. Seredana te wê dikê ser çî bû yanî te her we tu bînî xelkê xwe bînî ka wez'ê wanî çawa ne şol ço bû çawa bû? Karê min bo vê naşitiya min a însanî ez vê xizmetê dikem. Min divêt ne bi tenê minazama ve bête girêdan bo te ron kiribû ku bi her karî ve karê min ku bo meşakila ew nexweşiya hatiye danan ji ber danana babê şêx bû. Ez çûyme Çiya Zerdeştê û ber Şerfedîn û Min daxwazê ji wan kirî ku îro wextê ez xwe dihavê me miletê xwe û daxwazê ji wan dikem bo min ne serkindiya bo min serbilindiya. Ew bo min serkindiya wextê ez bînim miletê min dilê wan lêkî girand û û jêkê diqeherî û ne li gelêk. Baş tu çi dibêjî îro bo her du jî ye? Wekî te da diyarkirin ku niha hindek kes çêbit kar dikene bo jêvgakirina welatî û şingarê xelkê welatî û xelkê şingarê ji yek vekan yan bikene du qisim. Aya her du cî ne êzdî ne û her du cî jî îroka ne mihtacin ku destê harîkariya her du destê wan her du kayî têk dabitin ji bo harîkariya êzdiyatiya xwe, bo harîkariya her kesanekî pêtivî ku çikê xwe dûr ke ji van mişkîle û arîşa. Rast bêjî Milçeya Şingarê jî ev mewdûa gote wan. Me gotê daxwaza min e ku em gehîne êk, em destê me bide êk. Bi rastiya karê ji me bi xwe bide babê şêxo ku mîre ku ew em neqarîn ne mişkîlê di xwe hilkeyn ne mişkîlê di xeyrî xwe hilkeyn. Ez hêvî dikem ku her du gehne êk, destê wan bigehte êk. Bi tenê ne ku her kes bêjit ez ê bime lijne ku mesûle ku mezine dê çima geheme van mesûliyet mezin û bi xwe qewetê înim. Min têlefon kiribû bo Çiyayê Zerdeştê şik wextê çûyîna Bexdayê. Min gotê heke hûn hûn daxwazê bikin ku biçin karekî bikin ku bo Şingarê ji ber danana Babê Şêx yan Ebû Xalit yan Heyder Şeşo yan evana bi tenê hindek daxwazê min bigehîne cî. Wek ez bo mewduekê xwe diyar kem ku ê bi serê min hatî xwişkeke li nik min ya Çiyayê Şingarê ya nexweş bû. Emeliyata ya memlexekî basît bû bes li ber min î gelek bû. Min got dibem Tirkiya ciwamêrekî got ez ê emelî kem Tirkiya. Tenê min daxwaza fîza tirkî kir gota min ê hera seneta malê bîne. Min got tê bi xwedê min seneta malê nîne min seneta çadirê hey. Hêvî dikem ku ev kesê digehine van ciha muwafiqa seneta bîne malê me milkê me bi navê me bitin. Eva bû daxwazê min ne ku biçin. Karê te bo xêriya xêrxwaziyê bû ne ku yê şibra sefrekî bêjî. Belê bi nana xêr. Herîkariya kesanekî dî dikiriba. Bo çêkirina emeliya wê tiştê vê mihtaciyayê. Belê bes eva bû ku min ji ber vê kê min got yanî min divêt hûn wextê berê xwe dene van cihêt bilind. Bi rastî ez deyka Esedî belkî gelek cihêt bilind ez nagehmê ne wek van birayet min ê Xwedê bikem ku her kesek cihekî hijî bilind tire dabitin me jî divêtin pêş bikevin û wezîr û reîs û mesûl ji me çêbin û em tifaq bîn destê xwe bideyne êk. Yek Esed yek ez pirsyareke ji te bikim bes bêjîn me gelek mesûliyet heyîn. Çi çi hizbî de bitin? Me gelek mezinêt heyîn. Ew mesûlêt hikûmetê de ku bêjîn şol pê çê bitin, tişt alî çi hizbî de bitin me şolê pê el muhim ça herîkariyê li gel te aya herîkariya te dikin meselen tu sibê mihtacî tiştekî bî yanî aya şolê te ver radibin ku tu şolê xwe berdewam bikey ku destê herîkariyê bigehîne ya dî ya mihtac Yan jî hindek astengî dikevine pêşiya te yan jî xwe bêjin xwe li te mezin dikin ku mesûlin ew tu ne tiştekî ji dûr te. Eva gelek a bi serê min hatî û wek gotina te bes çu cara min ev ya ku ez miletê xwe nabêjim dê şikînim ez miletê xwe kêm bikim. Her miletê min e û taca serê min e. Bes ez ê her daxwaz kem jê ku rê bê te vekirin ez wextê vê xizmetê dikem harîkar bin gel min. Belê ev bi serê min hatî. Dêkî Esedî wekî demê meş nemaye ez bêjim bêjin gelek mu'temera çê dibinît çi li Kurdistanê bi çi li Iraqê bi çi ji derveyê welatî bi bo çî heta niha me Dêkî Esedî li mu'temerekî nedîtiye ku hazir bitin ku ew şik dengê miletê xwe dengê bijin wanê kesanê nexweş yê mihtac ew gehînte wan ciya bo çî me nedîtiye heta niha aya rê pê nehatiye dane yanî rê lê nehatiye girtine yan çawa? Teb'an mutemer û tiştêt hosa û cihêt mezin dawetê ne danan û navêt wan ê bilind digehnê belê deyke Esedî ku hewiyek nîne pê derbazî wan mutemera bin. Daxwazê te çi ne ji xelkê me, ji miseqefên me, ji rewşenbîrê me îro ke çi biketiye baş e da ku bijîn dengê êzidiyan bitir paqijî bigihîne cihêt bilind? Bi rastî daxwaziya min ev e ji miletê min ê êzidî. Û ji xwişk û birayet min ku hindekî dî ji destê xwe bidene destê min nekar kesekî bi minademekê ve bitin, bi wê minademê bi tinê ve kar ketin. Wekî min dabû ronkirin ji berî du sê roja bo Mîr Hazim min gotî ez xwe bêjim wek bila salfa min wek ya Kofî Ednan min her mesûle ku şerekî çê bit min divêt eziyetê dabim û ez xêrxwaziyê bixwazim. Daxwaza em ev e ji ku wextê hindek kar hindek cîh wisa têne danan û dê dengê êzîdiya tête danan ku dengê min jî li gel wan dengê wan bitin û rê bidene min ez jî dengê xwe bideme wî cîhî ku rê bidene miletê min ê êzîdî. Tu nabînî belkî dê tu rastiyekê diyar kî ku ew tena bine wan cîha? Bi lêborîn ve. Miletê xwe çi care ez naşkînim bes belkî dengê min ho tişta gelek ji wan e ku rast bû belkî rê nedayne min e bes her taca serê min in bes daxwaza min e ku wext ez keseke xizmetkar a bo miletê xwe û heta ez bimirim divê xizmetê kem û her xizmeteke bi kefte ber min şêre ta Bexdayeke pêçika bit ez ê çim û heke bi mefreqe û mefreqe bit ez ê çim bes hêvî dikem ku rê bo min bête danan. Dêkî Esedî demê me nema heke me Tiştekî li bîra te bid me behs nekiribit tu niho behs bikeyî ser karê te kirî, şolê te kirî hinka tiştek me bit tu behs bikeyî. Kak Ekrem karêt min gelek in. Êt min kirîn heke ez behs bikem gelek in. Yanî ne min bes tewzîat kirîne û xwişk û birayê xwe ne û her tişt min ê kirî. Gelek kar in. Spas bo tewxanatê te. Daxwazeke kiçkok ez bikem min divêt rojekê ev cîhe careke dî bête komkirin miletê êzidî û civata ruhanî û Mîr Hazim û Babê Şêx û her kesek bit careke dî bên dengekî bi dema wan ev kesê nexweşiyê bi ser êkudût înin miletê min ê êzidî de. Wek du bira wek em nabêjin ku du aîle em dibêjin du bira wextê êk du bikujin heker qanûnê jê girt ew kurkê bi tinê destê wê di wî karî de ye. Hêvîdar im ji wan ku deykê wan û xwişkê wan birayê wan ê di berî li malê di xwe bihewînin ne berê wan bidene Mûsilê. Çimkî heke berê van xwişk û deyka û vê malbatê çol Mûsilî ji bûn. Çu cara nabêjin ku aela filan ya nik me her dê bêjin maleke êzidî ya nik me. Bi navê me hê hemû êzidîya ye. Em her dê qehra kesekî xwe. Yanî tu dibînî ku meselen Xwedê neke sibê arîşek di navbera du kesan de çêbû di navbera du mala de. Yanî ew arîşe di navbera her du kesan de tinê mîne te negeşte di nav aîleyê wan de. Yanî aîleyê wan belku aîleyê wan hajirîn ya fikare şîrê te kirin. Yanî pêtiviya hikûmet bit yan eşaîrî ve bit meclis ruhanî ve bitin yanî piştevaniyet her du aîla bin bes ewan kesanê arîşe heyn ew wekî gotî mehkeme û hikûmeta hey ew qadî Tinê daxwaza min e wextê ku em bêjin îro mala mîra û mala babê şêx malê me ne malê babê me ne em ez nêd êzîdiya tayçiya şingarê bi tinê xwe vê kesa berî yan wek jineke bêjin bit wek biraykekî wanî berî bitin îl xêr gundî bit haş çûne bit vê meselê Xwe lê bikene xwedan dergehê xwe lê vekin heta mişkîle hede bit weke qanûnê ji wan negirt ew jî li gundekî êzidî eyş bin. Belê spas bo te ku tu îro mêvana bernameyê Sina Miraze bûyî û hêviya me ji Xwedaya mezin ew e ku tu here serkeftî bî û dengê te her bigeşte hemû cîhanê ji bo piştevaniya miletê xwe yê êzidî û dîsan jî daxwaz dikin ji her berpirsekî hebetin ku dergehê xwe bo te veketin. Da ku ewî dengê rastî bigehîne her kesanekî pê tibî mêxin harîkariyê bitin, bigehîne berpirse yan jî bigehîne hikûmetê rêxirawa bitin, ji derveyî welatî bitin. El muhîm dengê te paqijî bi duristî bigeşte wan. Gelek spas bo te ku tu îro mêvana bernameyê Stûna Miraza bûyî. Spas bo serçava. Belê bînerê hêja li her kematnê dima ya vê xelekê ji bernameyê Stûna Miraza û heta xelekeke dî mêvanekî dî li bin çavdêriya Xwedê bû.